بلێت مەشەوانین هێژاوی ئێریشاک و لە هەمبەرەیەک کامپین کۆچبەران لە دەڤەرا ئەدلیبێ تێکردن ئەم دەرباسی سەرمین ببن محەممەد باکیر خۆبەکشت بەرگریا سیڤیلا سووریە دەژێ سەرمینا ئەدلیبێ لەگەڵ من دەبە سلااف بۆرتە برێز باکیر کێکی محەممەد خوازم بزانە بمنها ڕەوشا سەرمین چاوایە ئەو کامپاک و بوو ئارمانجا ئێریشان ڕەوشل ور چاوایە برای هێژا تشتاک و دۆ چێبوو نە تشتێکی نوێ سەرمە کۆر هێزی ڕێژیمێ بە موشەکان کامپەکە کۆچبەر تێدەبوون لە ناوچەیە سکان کرا ئارمانج دەردۆرە باژارێ سەرمین کۆ ڕۆژهەلاتی باژارێت لەبێ ئەڤ ئارمانجکردن کەسێک هات کوشتن و یەکی دیژی هات بریندارکردن و زارۆکە ڕەوشایی نەباشە هەروەها ئەنجاما vێژی ئاگر بکۆنان کەتێن کۆچبەران بە تەمامی شەوتان کۆنەهاژی li derveman ev êrîş berdewam min ji ku gelek êrîş destpêka meha Eylûnê hatin tomarkirin ew jî ku hêzên rejîmê bajarokê sermîn dû nehê mehê de armanc kir ku ew jî zarokek biçûk hat kuştin û çar birayên wî jî birîndar bûn her wiha hêzên rejîmê navçekirin armanc di çarê Eylûnê de ew jî zarokeke koçber hat kuştin ku ew jî berdewam ew navçetê armanc kirin ji mirinê reviya bûn rastî mirinê hatin mûşek bi mûşekan hat armanc kirin li kampên wan li erdên çandiniyê bûn bêguman bê ku çi îradeyan jî ku muhaseba vê rejîmê bêkirin û hevalbendên wî yan jî ew milîşyatên girêdayî wî ango yanî êrîşên hemberî kampê koçberan sivîlan ê rejîmê berdewam in her dem li ser erdê li derdora Idlibê vê demê de çi armançkirin tuneye bawayekî demdemî tê armançkirin ku ew jî her wiha rewşa aborî yan jî rewşa aborî piştî ku ew erdheja çêbûye li meha Şibatê çi navçeyên nû tune ne ku xelk birevin biçine wir yan ciyekî ku ew lebe diçin kwîdekê mûşek bi dû wan deyê wan dike armanc di malê xwe dimînin dixwazin debara jiyana xwe bikin pariyê nanê xwe peyda bikin ew jî ji berhemên xwe yê çandinî wek hejîran wek zeytûnan ew jî ku dihêle ku bimînin tevî wê a mûşekan û armançkirinan bilê her wiha dixwazim bizanibim yani astengiyên li ber ve wekî bergiriya sivîl çine birêz Mihemmed Bakîr برای برز ام جی وقت اف armançkirin çê dibin em jî di matrsiye de ne dema bersivdanê de ji bo alîkarî û derxistina sivîlan firokên çavdêriyê li esmanin ew jî dubare em dibin armanc em ji vê yekê em hişyarin rejîm û hevalbendê wî فرقê naxin navbera kesê ku dire alîkariya xelkê dike em ji vê yekê gelek hişyarin diberê de jî dubare tîmên me hatine armançkirin dema ku hewl dane çûne xelkê rizgar bikin belê spasiyat dikim Mihemmed Bakîr ji Sermîna Idlibê gelme